Du sala nêzîka 3500 xêzanêd Kurdêd Êzdî li ser çiyayê Şingalê dijîn. Ev xêzane heta nûke di çarçovê kempeka rêxistî nehatîne tomarkirin. Her çende kêşên xizmetguzariya wekû av û kehrew hene. Ka 14 hicûm dane gabara. Lê bû dan emrên jiyê xwe li Şingalê derbas kirî. Mana çiyayê Şingalê û li bin van çadira pê xweş e. Axa me em naçin, bila min axa xwe de bêne kuştin. Nê van kewrû dara em ma xweş a. Em dibêjin Şam şeker e weten hî şêrîntir e. Dereke weke ciyê zirama nîne. Karê hevjîna di jiyana çiyayê Şingalê de karekê bi zehmet e çunke beşê here zorê wan xudan zarûn e. Bi neçarî li ber germê û têna agirê tanûrê nanî ji bo zarûyên xwe amade dikin. Belê bi Xwedê me zî niha gundên me bir bûne û em li malê xwe bûne, em li mirteh bûne. Min ez jî dibêjim ne ratibe ne tişteke em ê nûj kampa va cidê hatîn a ma yekî eyşa me bike, ma yekî xêrekê me bike nîne sidûmeke wan bikirin. Her çende car bi car rêkxirawên biyanî û navxweyî seredana çiyayê Şingal dikin, lê ji egerê nebûna kargiriyekê bo rêxistin û nav tomarkirina xelkê çiyayê Şingalê, hin cara harîkarî wek pêwîst nagehin hemiya. Mixabinî ve çû kampê di nîzamî nehatine çêkirin, heta em karibin îhsaiyeke resmî zanibin çend in, çawa ne, çi lê hatiye tewzî'kirin. Bes ji dervê de ez bêjim yanî roja ewil de muessesa Xêrxwaziya Berzanî yanî gelek gelek rolekî girî mezin li gel wan kirî, gelek tişt hatiye tewzî'kirin. Ewên li çiyayê Şingolê de mayî Kurdên Êzdî ne û xelkê wan navçeyan e yên ku hêjta nehatine kontrolkirin. Rojane jî çaverê kontrolkirina gund û nahî û komalgehên xwe dikin. Ewan bîr lê jiyaneka katî dikir. Her çende zêdetir ji 80 sadê jî axa Şingalê niho li bin kontrola pêşmerge de ye, lê çaverê kontrolkirina ya mayî jî dikin da ku ew jî bi timamî vegerine ser cihên xwe. Karwan Elî Rûdaw, Çiyayê Şingal.